Ji bo bêhtir em bizanin karê vê komeleyê li Almanyayê çi ye, niha endama Komeleya Hêvî ji Almanya Kerîma Reşko wê bi me re bê bi rêya Skype. Kerîma dem baş. Dem baş. Kerîma tu dikarê zêdetir li ser vê komeleyê ji me re biaxivê? Xwişka delal dengê te xweş nayê me. Belê li ser karê komeleyê Kerîma tu karê bêhtir ji me re biaxivê? Belê. Komela Hêvî wek ana te got, di Gulanê di sala 2015 me damezrandina wêna kir. Endamê wêna û dostên wê û hevalê wêna tev Kurdistanî ne û hin hene xortên Ereb ji Sûriyê jî ew jî dixwazin alîkariya me bikin. Ev komele çima me çêkir? Ji ber ku li Almanyayê tevê û bêhtir li Hanover ê me cihê me li Hanoverê ye. Me cihek ji xwe nedît ku em diketin tengayê de yan ku qaxet wergerandin ji me re diba ya çi problem ku bi me re çêbûba wek xort û keçê ku em nû dihatin Almanya me cihê ji xwe nedît em herin cem kê em diçûn ya merakizê ê Îraniya yan ê Tirka yan ê Ereba. Fe em xort û keç em li hevdû rûniştin me got gerek em tiştekî bikin li vê dekê wek bingehekê Ne ji ana tenê re, ji bo xort û keçê ku dema were dijî em bingehekê ji war çêkin. Û a dî jî me li vê dekê didît ku zarokê me nî li vê dekê çêbûnî yan ê li vir xwedî dibin, bi dûrî kurdayetiya xwe dikevin, ziman ji bîr dikin, kultur ji bîr dikin, gelek tişta ji bîr dikin. Û kontakta xort û keçika li vê dekê hew hebû ê ku li vir çêdibû. Fe me got em ê vê komelê çêkin ke em karibin wana fêrî kurdî bikin, fêrî kultur, folklorî kurdî bikin, em wa bikînin hevdu û dîsa we got mişter got alîkariyê em bikin, em karibin alîkariya Elmanya jî bikin. Em wek nameyekê bigihînin wana got em wek miletê kurd wext em hatinî vê derê ne tenê hûn alîkariya me bikin, em jî karin alîkariya we bikin bi rengekî alîkariyek bê pere. Gelek Belê, belê Kerîma. Saeta wergirandinê di 30 yorî 40 yorî bistînin. Bes ême li vê dekê em dixwazin bikînin wa em karin bê pere alîkarî bikin. Rojê saetek bi, du saet bi, hefteyê du roj sê roj bin ji me re ne xem e. Û alîkî di jî psîkolojiya xortê me û keçê me wextê tên li vê dekê gelekî zeîf dibe. Gelekî Wesabûn li wa xuya ne. Fe gava em alîkariyê bi war bikin, em xwe bikînin wa piçkî bêhna wa derdikeve, weko di xerîbî li wa sivik dibe. Belê Kerîma, li gor mişte ez tê gihiştim, ev komele ne ji bo vê rewşa awarte ya ku ya ku penaber pêla penaberiyê bi ser Elmanya de tê û bi Ewropa bi giştî re hatiye damezrandin, ew ji bo pêşerojê, projeyê pêşerojê hene. Niha di vê demê de û ji bo wan penaberên ku nûka hatî hûn çi dikin? Em xwe digihînin wana, çi cil ji war lazim bin em cila didin hevdu, em ji war dibin, taybetî ji zaroka re. Tiştê ji war lazim ku ji me dixwazin em karin bigihînin wana. Îro du roj Komela Hêvî em xwendina zimanê Elmanî didin wana ji bo ke Bingehek li cem wa çêbibe ne windayî bin. Eger em ne nêzîkî wa bin jî wê ew karibin xwe wek bê xwe birê bibin di vî zimanê elmanî de. Wextê ji me tê xwestin ku em bi war herin cem doktora, em bi war dirin, texsîr nakin ji vî alî de jî û qaxetê goşwar tên yan termînê goşxwer çêdikin em karin dîsa bi war herin û ji war çêkin û telefona wextê bi elmana re biştexilin gişwar lazim be em dîsa alîkariya wa dikin. Û em nizanin bê wê çi ji ji war lazim bê yanî çi tiştê me derkeve em nabê em karin her tiştê bixwaze em ê wek wa bikin ji ber ku em jî ne zû dil vê dekê ne û wek we dibê tecrîba nihe li ser me fe tiştê ji me bê em ê alîkariya we bikin û tiştê ku ji me neyê jî em ê alîkariyê ji kesin kevin li vê dekê bixwazin ê ku 10 sal û 15 sal û 20 sal vê dekê em ê ji wa bixwazin ku alîkariya me bikin helbet. Belê ew Kurdên ku wek te gotî ji zû de li Elmanyayê rû dinin hûn çawa hûn çawa dibînin vê vê komeleyê yan jê vê alîkariyê çawa dipejirênin yanî ew amadehiya xwe didin nîşan yan jê bi rengekî dî têkiliyê bi bi mijarê re dikin? Em deng nehatine. Belê xelk çawa amadehiya xwe ji bo alîkariyê didin diyarkirin? Yanî ew amade ne alîkariyê bikin kesê hûn bi hev re niha kar dikin. Helbet ev kesê ku em hevdû kar dikin ku em giş ne ew armanca me ba em nikarîbûn bikihane hevdû. Jimara me ne gelekî mezin e. Lê ev xort û keçên ê bêhtir ji 2011 de hatine. Bêhtirê wana ne hemû ji 2011 pê de ê gom gihane Almanya em gihan hevdu we gom şer gom dixwazin alîkariyê bikin û ne tenê endam alîkariya me dikin. Gelek kes hene ne endam in, dost û hevalê vê komelê ne ew jî alîkariya me dikin. Bi wergirandinê re bi, bi danheva xiradê ku ji penabera lazim bi, bi şîreta jî gelek ji wana em hewceyê şîretê wana ne. Fe baş milet hene alîkar in. Belê Kerîma tu win wek win wek em bêjin komele û nav penaberan win digerin li Almanyayê rewşa xelkê çawa ye? Em ne li Almanyayê tevî digerin wego miştergo ême em li Hanover tenê ne em nikarin pêş xwe gelekî fire bikin ji ber ku jimara me ne gelek e lê fêdekê em no me dest pê kiriye bi kampa em li wa bigerin. Rewşa wana bi giştî yanî wek dibêjin dibêjin em hatine parastin li Almanya tevlî ku wek dibê êşik dilê wan heye bi bêrîkirina welat dilê wan heye ev rewşa xerab ku welat têr derbas bû di dilê wana heye bêhtir kesên ê bi emr mezin. Lê bi giştî em karin bêjin kêfxweş in ku gihane Almanya, hatine parastin. Ji Tirkiyê xweştir e ji war e, ji Urdunê xweştir e ji war e û her wiha ji Sûrî herî we xweştir be. Kerîma Reşko endama Komeleya Hêvî ji Almanya tu bi me re bû, gelek spas.